Bismillahirrahmanirrahim bê tedbîrî. Bavê min hê eskeriya xwe nekiribû zewicî. Piştî çend sal Xwedê Teala keçekî daye. Navê wî danî Salîha. Salîha keçeka gelek delal û şîrîn bû. Fêkiya malê, gul û beybûna hewşê bû. Diya min û bavê min zêde jê hez dikirin. Wextê bû yek salî bavê min çû leşkeriya bêgavî. Rojek mamê min û Salîha li ser serban dileyîstin. Diya min jî li xwar çêlek didoşt. Ji ber sûrê serban çênekiribûn, Salîha denga xwe winda kir û li ser xaniyê dû qat tera bû. Ket ber diya min. Wê demê wekî vêga wesayît, bijîşk û îmkan jî tune bûn. Mixabin xwişka min piştî çend rojan rehmet kir. Kezeba diya min şewitî û nikar bû bavê min jî ji vê bûyera gelek bi êş agahtar bike. Heta bavê min hat di vê rewşa gelek xirab debû. Ku baweriya diyan bi Xwedê û axiretê tune bûna, ne mimkin bû ku îdare bike. Wextê bavê min ji leşkeriyê vegeriya, çavên wî li Salîha geriya. Jê re gotin serê te sax be. Xwedê Teala emanetê xwestandiye. Bavê min got, İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Êdî hûn êş û kula bavê min hezir bikin. Piştî Xwedê bi rehm û kerema xwe 12 zarokê din jî da bavê min. 2 hebê din jî di biçûkbûna xwe de rehmet kirin. 43 sal piştî mirina Salîha, Xwedê Teala keçek da min. Min ji bavê xwe re got, bavo ez navê keça xwe deynim çi? Qet tereddüt nekir û got, bila navê wî Salîha be. Me jî biya bavê xwe kir. Min ji vê pêşniyaziya bavê xwe fêm kir ku hêj, êş û kula bavê min di dilê wî de ye û sar nebiye. Belê çawa hatiye gotin, pêşgiriyeka spehî nîvê heyatê ye. Bê tedbîrî bû sedema mirina xwişka min û li pey xwe êşeka gelek giran hişt. Lê elhamdülillah baweriya me bi axiretê heye û em dizanin mirin nedawî bûne. Destpêkeka nû e. Xwedê çawa bi rehm û qudreta xwe piştî zivistanê û hişkbûna erdê ji nû ve rûyê erdê şîn dike, sax dike û çawa me cara pêşîn afrandiye xulq kiriye, dê dîsa mirovan sax bike û bere huzûra xwe. Ji xwe rûh namre, tenê laşê mirov terk dike. Ev heqîqetên ha mirov tesellî dikin. Nexwe hinek kulên dinê nayên kişandin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.